2015 ji xwe DAIŞ wê ji vir heta Hesekê girtibû wê çaxê. Ew çaxane gundê Tilbaz û ev gundana hemû destê me de bûn. Gundê Xerîta jî destê me de bû. Êrîş kirin ev ji gundê Tilbaz wê çaxê heval Jiyan qomutanê wê gundî bû, Jiyan Rojhilat. Tabûra wan jî qismekî li vir disekinî, li gund disekinî, êrîş kirin ji xwe. Ew çax qenal heye. Teyît qenalekî wisa diçê avê, qenalekî jî ji pişt de gund de çê wan darê ha wisa xuya dike, qenalek wir de dihat. Wê çaxê him sizme kiribûn, hatibûn gund girtibûn orta gund. Hema wisa ji kilîsê heta werê cihê navenda me hebû, heta wê derê wê çaxê girtibûn. Saet derdora çarê sibê bû ji xwe çatişme dest pê kir. Heval Jiyan, heval Brûsk tabû taxim qomutanî bû, heval Çekdar hebû taxim qomutanî, heval Besê hebû ewana hemû û heval Ehmed hebû gropê hevalê me yê herêmî. Ewana ji gund derketin hatin gropekî wan xwe xilas kir di qenalê re. Wisa qenal gropekî me xilas kir anî vê derê li vir me çatişme dikir ji xwe. Çete va malana hemû girtibûn. Ev xanî ku hûn dibînin hemû çete girtibûn. Yanî çete tê de bûn. Ew çexana bi teqûya ji wî milî ve em hatin bi wa ve. Teqûya me saet 5, 4, 5:30, 6 em gropa yekê gihiştin wan e. Ê heta saet yekê çatişme dewam kir. Yanî yekî roj hîn heval jiyan wan e li vê hevan girana wisa heye xanîkî li vê derê heye û xanî hanê xirabûyî heval jiyan we xwe gihandibû wê derê. Tenê gropekî me tepe de mabû. Di wî tepî de hevalan şer dikir çend kes mabûn û navenda me niha navenda me ser devê rêkê ew navenda me heval ji xwe dihatin li wê navendê û belav dibûn gund çatişme dikirin. Ê me tenê dikarîbû em gropekî xilas bikin, heval jiyan û gropekî pê re şehîd ketin. Ew çexana 16 heval şehîd ketin. Yanî tev û hevalê gund ve. Hevalê gund û ê gundê Tilbaz yê Xerîta 16 heval wê çaxê şehîd ketin. Erebe wisa di cadê re. Tey di wiha mekteb li wê derê gundê Tilbaz wir e mekteb hat. Panzêr hat li vê derê yanî xwe biteqînê heval Ez bawer im heval Dilşêr bû. Dilşêr li Tiltemir şehîd ket. Ez bawer im heval Dilşêr bû, panzêrê êdî çû pêşî. Yanî heval heta êvarî ji hal ketin. Ema wê çatişmê de sê heval tenê şehîd ketin. Yanî ew çatişma ku li vê derê ez dibêjim sibî heta êvarî hevala li ber xwe da sê heval şehîd ketin. Piştî ku me êrîşa wan ji xwe li vir şikest, saet sisê êvarî li ewê dest pê kir, Tilfêdata dest pê kir. Li wê derê me êrîşa wan şikand. Piştre gundê Kêleka Tilfê de dest pê kirin li wê derê me êrîşa wan şikand. Ê me kir û nekir heval jiyan jî dikarîbû xilas bibe û heval çeko jî dikarîbû xilas bibe. Heval Besê bû re bû, gênc bû dikarîbû xilas bibe. Heval Ehmedê me qomutanê herêmî bû ji Tiltewîl bû ew wî dikarîbû xilas bibe ema me kir û nekir gotin em nayên. Hingî me got werin, werin heval werin, gotin heval gel me birîndar in em nayên. Werin em jî cihê wan tam tesbît bikin ji bo em dikaribin werin wan xilas bikin. 27 heval birîndar bûn ew çexane ez bawer im û 16 heval şehîd ketin. Di nav wan de pênc şeş hevalê jin bûn. Esas qomutanê gund yê ku dima her tim heval jiyan bû. Heval jiyan li ser sekinî. Û herî dawî de jî heval jiyan ev got, got ez tenê mam. Got ez tenê mam. Yanî her heval birîndar dibin yanî ew dikine çete wisa yanî ew DAIŞ wisa nav hev de ne yanî. Yanî nika serê xwe rakin. Dawiyê got ez tenê mam, bîsiving avêtin wan e. Heval jiyan serê xwe dirakê û çete jî hema ji cihekî ji van derana bîsiving davêjinê. Wextê bîsiving tavêjnê de herî dawî heval jiyan jî bi bîsivingê ji xwe şehîd dikeve. Niha ev panzêr jî yanî him ew anatê ku çêkirî heft heval wê derê şehîd ketine. Him ev panzêr jî ji bona ku erebe newê xwe hevala didane teqînê fedayîtî kir yanî xwe avête pêşiya erebê. Xwe avêt pêşiya seyara ku xwe biteqînê xwe avêt pêşiya wê ji bo ku ew nebe seyara tişt yanî heval tiştek bi wan ewin. Û eserê me yê şer e yanî eserê berxwedaniyê ye. Dîroka me ye. Birna me ya vê panzêrê li gel wî anitî ser vî esasî ye. Û hevalê ku li vê derê berxwedanî kirîn û ku her tim zindî be. Siba yek ji derve were yan cîlekê nû rabe were li wir meyze bikê bizanibê dîroka wî çawa çêbûye, bizanibê ev welat çawa çêbûye, çi berxwedanî çêbûye, bi çi berxwedanî heta ku ser ketiye, bi çi zehmetî ew kirine û mentîqa ku me tê de şer kirî sebebê parastina wê û xwedîlêderxistina wê û û rehet tê de jiyankirina wê û paqijiya wê Keda wan hevala ye û bê panzêrê ye. Ser wî esasî em dibin. Û li vê derê heft heval şehîd ketin. Ji bo navê ev bîranî çêkirine. Ji xwe ev panzêra jî ku me anî danî vê derê, ewana jî yê gundê Xerîta ê hevala bû. Ewana jî fedaka yanî xwe dane pêşiya erebê ji bo ku erebe xwe bi hevala dane teqînê ev wek fedayî çû pêşiya pa ew ê pêşiya ereba teqandinê. Ew jî ser wî esasî eserê şer e me anî danî vir. Û bîranîna wan jî her tim di me de zindî ye. Û roj roja jî zindî ye û bîranînê wan em ji xwe jiyan dikin, bîranînê wan em moral digirin û bîranînê wan em hês yanî hestê me hîn diha bêtir xurt dibin. Û ne ev cî tenê gelek ciyê ku em tê re derbas dibin min got hemû bost bost di vê erdî de bê bîranîn nîne êdî yanî bê bîranîn, bê hest, bê şop tune ye û ev jî wekî hemû cî.